Cizna me ye gelê Kurdistan. Dîroka me ye, Newroza me ye, ew cizna me ye. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 ê Adarê 2025 duşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Gudarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Walîtiyê giliyê Komîteya Amadekara Newroza Stenbolê kir. Walîtiya Stenbolê ragihand ku têkildarî pîrozbahiyê Newrozê derheqê 28 kesan de û derheqê Endamên Komîteya Amadekara Newrozê de serlêdana sûc kirine. Walîtiyê diyar kir ku ji ber li dijî wêne û posterên di dema pîrozbahiyê de hatine hilgirtin û dirûşme hatine berzkirin tavir negirtine, giliyê endamên komîteyê kir. Li Axinê civîna gel hat pêkanîn. Doh li bajarê Almanya Axinê li Mala Gel ya bajêr civîna gel hat lidarxistin. Di civînê de rojnamevan û nivîskar Reşat Sorgul û parlamentera berê ya Wanê Tuxba Hezer axaftin kirin. Reşat Solgur bal kişand ser pîrozbahiyên Newroza îsal û got, Newroza îsal cuda bû, gelê Kurd nîşan da ku gelê Newrozê ye. Dewleta Tirk xwe avêt bextê Kurdan lê ji ber ku di warê gavavitinê de xwedî hêz nîne, xwe neda ber çareseriyê û rewş tevlî hev dike. Tevgera Azadiyê erka xwe ku ketiye ser milê xwe cîhanî ye. Êdî dora dewletê ye. Tuğba Hezer jî di xaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Rêber Apo gav avêt. Divê em li gorî paradîgmaya nû guhertinan bikin. Tuğba Hezer behsa beşdarbûna zêde ya cîwanan di pîrozbahiyê Newrozê de kir û got, Di vê guhertinê de jin û cîwan hêza pêşeng ya guhertinê ne. Beşdarên civînê jî hem pirs kirin û hem fikrê xwe anîn ziman. Li Rojava Îtifaqa Kurdan tê ragihandin. Konferansa Jinên Kurd a Yekemîn a Rojava di 23 Adarê de li Parka Azadî ya Qamişloyê hat lidarxistin. 300 delege beşdarî konferansê bûn û encamnameya ji 12 xalan hat amadekirin. Hevseroka Desteya Têkiliyên Derve ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Îlham Ehmed di konferansê de axaftine kir û got, Di encama têkoşîna piralî de ev konferans pêk hat û nû ye. Jinên Kurd li çeperên şer fedakariyên mezin kirin, hinek jî şehîd bûn, hinek jî gazî bûn. Di heman demê de li eniya siyasî jî bi roleke çalak rabûn. Îlham Ehmed axaftina xwe wiha dewam kir, Eger em doza welatekî azad dimeşînin, divê beriya her tiştî civak azad bibe. Ji bo azadiya civakê jî divê jin azad bibe. Îro jin bi lihevkombûnê re eger nêrîneke hevpar diafirînin wê bandoreke mezin li gelê Kurd jî bike û di demeke kurt de wê bigihêje encamê. Di navbera partiyên siyasî yên Kurd yên li Rojava de wê îtîfaq bê ragihandin. Ji bo pêşî li şerekî navxweyî yê nû yê li Sûriyê bê girtin û mafê gelê Kurd bêne garantîkirin ev îtîfaq girîng e. Yek ji beşdarvanên konferansê Nêrgiz Bekir jî bal kişand ser van xalan. Jinên Kurd zêdeyî 13 sal in ji bo guhertina çarenûsa Sûriyê tekoşînek mezin meşandin. Êşa herî giran, zilm, tundî û komkujî bi ser jinê de hatin. Lewma divê tekoşîn jî ew qasî xurt be. Bi tekoşîna jinên Kurd re Şoreşa Rojava gihîşt asta herî bilind. Nêrîna hevpariya jina Kurd ji bo ji nû ve nivîsandina destûra bingehîn a Sûriyê gelekî girîng e. Jin wê bibe wesîleya belavbûna neteweya demokratîk û azadîparêziyê, yekitiya Kurd û paradîgmaya neteweya demokratîk. Hejmara şaredariyên qeyûm lê hatine tayînkirin derket sêzdehan. Wezareta Karê Hundir doh Şaredarê Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoglû û Şaredarê Navçeya Beylîkduziyê Mehmet Murat Çelîk ji peywirê dûr xist. Di heman demê de Şaredariya Şîşliyê qeyûm tayîn kir. Bi biryara dawî re hejmara şaredariyên ji hilbijartinên rêvebiriyên herêmî yên 31 ê Adara 2024 an heta niha qeyûm lê hatine tayînkirin derket sêzdehan. Wezaretê di sisî Hezîranê de li şaredariya Colemêrgê, sî Hezîrana 2024 an de li Esenyurta Stenbolê, di çarê Mijdarê de li şaredariya bajarê mezin a Mêrdîn û şaredariya Êlih û Xelfet ya Rihayê, Di 22 yê Mijdarê de li Şaredariya Dêrsim ya dem Partiyê û Şaredariya Pilûrê, di 29 ê Mijdarê de li Şaredariya Mîksê ya Wanê, di 14 ê Çile de Şaredariya Akdenîz ya Mêrsînê, di 15 ê Sibatê de Şaredariya Sêrtê, di 24 ê Sibatê de li Şaredariya Qaxizmanê qeyûm tayîn kir. Wezaretê doh jî li Şaredariya Şîşlî ya CHP'ê qeyûm tayîn kir. Li bajarê Köln e Elmanyayê bi boneya siyemîn salvegera şehadeta Kenan Öner bi nasnav Delîl ku sala 1995 an de li Dêrsimê şehîd bû, Merasîma bîranînê hat lidarxistin. Xwişka Öner Perîhan Öner, siyasetmedar Perû Dündar û li ser navê Komavê Şengê Qehreman di merasîmê de axivîn. Di axaftinan de hat diyarkirin ku ew ê xwedî li mîrateya Şehîd Delîl derkevin. Dema serxabûn dixwest şoferê gund li re digot min re serxabûn hayî. Ew şofer jî ditirsiya. Diçû dihat digot qeher dibû digot tu çito qeza têkî nikarim têkî binî cîkî de haynî min re. Digot ku na tehlikelî ez nikarim te re haynim. Dema ku hanî serxabûn hanî Du tene heval şehîd ketibûn. Dema rawû lê Amedê Amedê muzîk kirî û govend girt. Em şaş û mat dimanî, me tiştî fam nedikir. Pir mak dîrokî yê nav vê rêxistin de ez vê mihê de hemû şehîdan hevalê Mazlûm û wekî heval Bêrîvan, heval Ronayî pir hevalê me yê pêşeng e. Hefta qehremanî ji xwe ve heftê. Wa hemû hevalê pêşengan wa hem hevalê şehîdan bîr tînim, rêz digirim. Dîroka me jî bi xwîna şehîdan hatî nivîsandin. Bîranînekê me ya ez bêjim Sînan wexta çûbû nav partiyê de du salan nav serqabûnê de bû, hundir de dusxuliyan nav alî montajê de pir nexweş bû, tuberkuloz bû bir nexweşxanê li wê derketa. Got dixwaze vê dîrokê bikare. Esna derketina pkk bi giştî guhertina dîroka ku vê dewleta li ser Kurda ferz kiriye esna. Wisa mero lê bine mero nikare roj bi roj niha ka wisa pir bi giştî li ser bisekîne. Esna çiqasî mero lê binere her bîranînekî van hevalan mero Serokatî baş fêm dike, mero derketina pkk baş fêm dike, guhertina pkk çand kîjan şert û merca dişê de mero daha baş fêm dike. Pirtûka Her Demsal Gulan hat weşandin. Romana biyografîk Her Demsal Gulan li ser jiyana yek ji pêşengên tevgera jinên Kurd Fîlîz Yerlîkaya Gulan ji aliyê Ladîn Irmak ve hatiye nivîsandin. Pirtûk ji aliyê rojnameya Newaya Jin ve hatiye amadekirin û di nava weşanxaneyên Meyman hat weşandin. Pêşgotina pirtûkê ji aliyê Sozdar Avesta ve hatiye nivîsandin. Wêneyê bergê jî ji aliyê gerîla Giyasettîn Gür bi nasnav Bawer Xebat ve hatiye amadekirin. Gerîla Bawer Xebat sala 2017 an li Herêmên Parastina Medya şehîd bibû. Nivîskar Ladîn Irmak dibêje, Gulan esmer bû weke gelê xwe. Ma dibe ku mirov ewqasî bişibe welatê xwe? Welatekî ewqasî zarokê xwe şibandibe xwe. Bi hestkirin, hest, fikir, aqil û dewlemendiya dilê xwe mîna welatê xwe bû. Çîroka Gulan ji çîroka Kurdistanê ye. Di kesayetiya jiyaneke xurt û taybet e reng û dengê welatê xwe ye. Li gorî dayika wê keça çiyê bû jê re digot, Fîlîza min kulîlka serê çiya ye, sosina zozana ye. Îsraîlê berpirsekî din ê Hamasê kuşt. Artêşa Îsraîlê doh ragihand ku wê li herêmên nexweşxaneya Nasir Xan Yûnus a li Başûrê Xezayê re rayedarekî payebilind ê Hamasê kiriye hedef. Çapemeniya ser bi Hamasê ve piştrast kir ku di êrişa Îsraîlê de endamê Polîtburoya Tevgerê Îsmaîl Berhûm hatiye kuştin. Çavkaniyên Fîlîstînî diyar kirin ku di êrişa Îsraîlê de hefteya borî de pênc kes hatin kuştin û Îsmaîl Berhûm jî birîndar bûbû û li nexweşxweya Nasir nexweşxaneya Nasir dihate dermankirin. Doh jî tevgera Hamasê ragandibû ku artêşa Îsraîlê di bombardûmana li ser kampeke koçberan a li rojavayê bajarokê Xan Yûnisê de Endamê Polîtbûroya Tevgerê Tevgera Hamasê Selah Berdewîl û hevjîna wî kuştine. Gudarên hêja nûçeyên me xilas bûn dem baş.